سووریا هێلینا کاپتاگۆنێ جارێکێ لە ئیتالیایê 14 تۆن li bên Kaptagonê di navbarên hêsin de têne desteserkirin û carekê li Erebistana Siûdî di navbarên hinaran de bi milyonên li ban têne dîtin. Barê Kaptagonê carnan xwe digihîne Malezyayê, carnan li Yunanistan û Misrê tê zeftkirin û gelek caran li Urdunê. Balkêşek û jêderavî barê Jehrî û Hişbir tenê Sûriya ye. Ji bendera Laskiyayê û bajarê Qisêrê yê hevsînorê Libnanê di herikê tevaya herêmê. Mahir el-Esed serkarê çêkirina Kaptagonê. Li ba Kaptagonê gopergala sinerî û damarî di laşê mirovan de xurt û aktîv dike, wekî madeyeka hişbir û derqanûnî li dinyayê tê zanîn. Di van heft salên borî de bazara Kaptagonê herî zêde li Sûriyayê germ bûye û welatên herêmê bi tevayî daye berxwe. Li gorî raporeka rojnameya New York Timesa Amerîkayî, çêkirin û hinardekirina Kaptagonê ji Sûriyayê bi serpereştiya firqeya çaran birêve diçe ku Mahir Esedê birayê serokê Sûriyayê fermandarê wê ye. Li gorî heman raporê, tevî Mahir el-Esed koma ku vê xebata derqanûnî birêve dibe ji endamên malbata Esed û fermandeyên Hizbullaha Libnanî pêk tê. Hem mifaye hem jî siyaset. Navenda Kwarê ya Lêkolînan di lêkolîneka xwe de dibêje ku Sûriya bûye navendeke cîhanî ya hilberandina Kaptagonê. Her wiha diyar dike ku sala 2020 kara hinardeyên Sûriyayê ya barê Kaptagonê xwe li $3.46 milyar xistiye. Ji aliyê xwe ve, rojnameya Gardiyana Brîtanyayî jî di raporeka xwe de dipeyîtîne ku ji hemû berhemên xwemalî bêhtir, hikûmeta Sûriyayê îro ji bazara Kaptagonê mifayeke mezin werdigire û ji hêla aborî ve bi saya wê li ser lingan e. Li aliyê din tê gotin, birêya bazirganiya madeyên hişbir hikûmeta Sûriyayê du armancan bicihîne. Yek jê kar û mifayeke gelekî mezin ji vê bazarê werdigire, a duyan jî ji bo ku cezayên aborî ji serê rake û tê bibihûre, zext û fişarekê li civaka navdewletî dike û bi wan de tê zanîn heke hûn ber bi min veneyên ez ê dinyayê di Kaptagonê de bihêlim. Li gor te, mînanî Kolombiya û Meksîkê, gelo Sûriya jî dê her û her bimîne hêlîna madeyên hişbir, an jî ev kêşeya han bi çareserkirina pirsa siyasî re çare dibe.